Bi çavên hîr bi hîrî yê bi devê hefarê derzîkê dikete di kuna şîjnê re. Şiya vî karî bi serkeftiyane encam bidet. Bi dîratiya çar metran. Her kareke ji hejêkirin bihête kirin, roj bo rojê ew kes dê dahênanê di wî karî de ket û li ser hîrkatiyên wî karî helbît. Çalinca nûkel cîhanê belav ya vekirina qepaxê dolkî Hesenî xwest bi devê hefarê vî karî bi me biketin. Ez gelek rabûm meselen ev vîşolî, vîşolî wisa meselen derzîkê an hêkê an mekînê an pipsekê ez vedikem. Ez sehkeme dewletê Ewropî de dewletê Ewropî nebêjin em tenê zîrek în. Me yê teyên li Kurdistanê jî wisa zîrek in. Ew meselen devê betal zewqê min ê te pênc deqa deh deqa ez vîşolî radibim û xelkekî gelek bawerî bi me heye ku ez vîşolî dikem û natirsî. Meselen gelek car ez şolekî dikem hemû xelkekê li def min pê dixwe jî naraketin. Baweriyeka zêde bi me heye. Hesenî diya şarezaiya xwe di hindek karên dî de pêşanî me bidet. Bo cara êkê dê karekî bi hefarê bo Rûdaw ket ku beriya niha wî bi xwe jî encam nedaye. Qebxaziya şofêrên cîhanê diket kesekî berî wî ew kare encam dabît. Ew jî serê gencekî dê bi hefarê şût. Hesen mirovekî şareza ye di karê xwe de. Hesen gelekî zîrek e bi hefarê. Ez ê jê piştrast im ku ew bi hefarê her karekî biketin. Hesenî gotî me divêt em karekî bikin ku yê cêwaz bîtin ji her karekî dî. Hesenî rabû av bi serê min de kir û serê min şîşt û sabîm serê min da û me serê xwe şîşt. Hefarê. Ji bilî sertiraşê min ev êkem car e kesek serê min bi hefarê şet ket. Hesen Elî yê nasiyar bi Hesen Hefare ev e sîh sal e şofêrê hefarê. Ji bilî van karên serencrakêş hevrikiya şofêrên cîhanê diketin bi van karan. Ji bilî vî karî jî ev e bo mawê deh sala ye fermanber e li serokatiya bajêrvaniya Dihokê karê veşartina miriyan diket. Karê serekî yê Hesenî veşartina miriya ye. Li goristana Şaxkê li Dihokê weko fermanber bi erkê xwe radibît. Bû mawê sê ta pênc xolekan gorî dikolî. Duyê şeş 2009 zad me vê cihê pîroz min 8210 neferê di veşartîn heta 2018. Ev ji roja destbikarbûna wî li sala 2009 heta niha hindî miriyek veşartî hemî di pertûkeka taybet de tomar kirîne. Bi dirêjahiya salên karkirina wî di nav miriyan de wekû cihekî xembar caran tiştên bikenî dikevne ber sînga wî. Rojekê min ziyarete kola û min vêja Eyşa ji derve kir çunku hinde mala dibêjin naçe bît mirov nav goristanê de biket vê cihê pîroz. Ez çûm ji derve min kir û ez hatim ber dergê ku dibêjin yê goristanê ji me xwarê hindav ziyaretekî zalam ji ser gîv kaş kaş çiya hat piştî bangê Eyşa çunku her êkê diborî di ber ziyareta re vê silav ketê. Ew jî gotî Esselamu aleykum min jî rabime ver piştdareke wî ez nedîtim min jî gotî aleykum selam. Xwedê wekîla wisa kire xar wekî tu mocîrî. Hindî min gotî hecî hecî rastê Xwedê wekîla hecî ne rastî hecî bizdiya. Min eve ya dîtî wisa hatiye serê me û heta vê jî min negotî hecî ez bûm. Îhtîmal e îhtîmal e li ji me eciz bît an ji min tore bît. Hesen bo mawê 24 demjimêran di xizmeta xelkî de ye. Goristan bûye mala wî ya dûyê. Huner Reşîd, Rûdaw, Duhok.